Navê Xwedê hevro me wekî Rêxirawa Gul û Sirûş devera Barzan û Hoba Daristana qeza Akrê me helmeteka çandina 1 mîlyon berrûyê dest pê kirê ku ev e sereta wê me lêre dest pê kirê her li nav heremê daristan û pawana Akrê ku berriyeka zor zora law me li devera Barzana înay ev e dibîte yekem hemla me ku lêre bîtin merema me bo hinde ku em jîngê Kurdistanê em neşên Bêxem li mala xwe rûynin û jîngê li bera navçûn diçîtin. Em jî heyek layê xwe ve, her Kurdistaniyek layê xwe ve, her hewlatiyek layê xwe ve bêtin darê xwe maliyet Kurdistanî wekî berûyên mazî biçînîtin. Da pîçek gorankarî bikevîte sirûştê me û ev ji me re da me lêre wekû em li nav cêt parastî biçînîn vane. Yanî li nav cêt ku percankirî bin wekî dîj Kak Mihemed Hew dê xir li daristanê dê vane xirat kîska de çînin û di çavê xwe de ne û sala paştirî jî tewzîh ken. Yanî ev helmeta 1 mîlyon berûy bi salekê xelas nabît. Em dê berdewam bîn û bo du sê salê di ku em piçên vê rêjê eger derbas jî bikin bo me zor baş e. Ev ji heme bi hawkarî û dem û dezgah û xelk û dev ev harûniştiyê ku li Akrê û dewrûberê Akrê bi helmeta wan dêne çandê nexwe ev kesekî nayête çandê û ca dewa li hemû hewlatiyekên di vê çalakiyê de beşdar bin digel me û em ê dikeştiye baştirîn mewqi'ê Dora ku em dikevîne menteqa Zagros, Çiyayê Zagros ku zortirîn mewqi'ê wê dikevîne di Kurdistanê de, her çar parçeyê di Kurdistanê de. Çiyayê Zagros li 1600 kîlometreyê dirêj e. Meztirîn çiya ye li dor Berûyn û Mazîna û dor û barê dêm ku xûrisik şîntî bîtin. Em jî di vê pere pê de ne çunku wextekê li dewrûberê Akrê ji îhtîmalê xir dor Berûyn û Mazîn û darê dibîne. Bes li be goranî keş û hewa û xelkê zêde bînê û şer û şîqaqa ev e nemaynê jî înşallah em ê jî dê mihawila xwe bikin ku zêdetir bikin ev evê.